Belê bîneran ji xwe Sûriyê di serûbendê ji nû avakirinê daye gelo wê ça bê avakirin wê ser çi binema be wê îdarekirina vî welatî formê wê çawa be helbete hindek tişt diyar dibin ku mîna berê sîstemekê navendî ye hikûmetekê navendî ye ji ber ku welatên derdor jî tekeziyê li ser vê dike nek hikûmeteke ne navendî be. Heta niha jî bêguman ew ê ne navendiyê û federalîzmê û vê tiştê dixwazin. Digel Şamê bi awayekî konkretî negevne gotûbêjan û tu rêkeftin jî ser nehateke berê xwe bike. Destûrê demkî çi hate nivîsîn, çawa serokê Sûriyê hate hilbijartin, kabîna wî hemû ji çi pêk hateye gelo li kî ye? Birêz Siyaben Haco, serokê berê Kurdistanî Sûriya li bajarê Hannover li Almanya digel me ye. Kak Siyaben ti dema te baş be. Êdî li Hannover konferanseke bû sebaretî şêwazê îdarekirina rewşa Sûrî. Lê li ser erdê ewa tê te dîtin, dibe hîç elindek, hîç hîviyek bo sîstemê ne navendî li Sûriyê nebe, çi federalî be, konfederalî be, xweserî be her çawa be. Tu vê rewşê çawa dibînî gelo? Wisa ye weke we got, di baweriyan de ev kesên nû ser hatine ser desthilatê dixwazin rengê sistêma Hizbê Behs li Sûrî birêve dibir berdewam bikin, tiştê hatiye guhertin, kesê îro ser desthilatê Îslamî, formeke îslamî dixwazin desthilatê zêde bikin, bes dîsa dixwazin navendî, Sûriyeke navendî bê, biryar hemû ji Şamê werine standin. Di behoriyan de ev zelal bê, ji wexta ev kes hatine ser desthilatê gelek biryar standine, didine xuyakirin ku weke berê hejmareke biçûcik dixwaze ser desthilatê bê û biryara hevpar nekin. Ne naxwazin Sûriyeke ne navendî, dixwazin Sûriyeke navendî û ez bawer dikim ev mişkileke mezin e ji bo wê Sûrî. Gelek mişkilê Sûrî wexta Hizbê Behs li ser desthilatê bû, hejmareke biçûçik Desthilat xistibûne destê xwe de û hevpar nedikirin û ev bû sebeb ku şoreşa Sûrî jî dest pê kir. Binpêkirinê mafê mirova sebebekê dî bû. Behoriyam de heke dixwaze tiştekî fêr bê ji dîroka Sûrî, divê sistêma werê modêla pêşerojê ji bo Sûrî modêleke nenavendî, federalî bê. Loma jî me ev werşa ha çêkiriye, ev konferensê ha çêkiriye. Em dixwazin Bi Sûriyê ciwan, keç û xortê Sûrî yê di neqebêna 18 heta 33 salî em bi ware ser rengê nenavendiyê ji bo wî Sûrî biaxivin, kîjan model baş e ji bo wî Sûrî, em dizanin federalî cuda ye li her welatekî cuda ye ji dîroka wî Belê belê kek Saben, helbete piraniya welatên pêşketî heta Rojava tu niha li Almanya li Almanya jî digel dabe welatên federalî ne. Lê li Rojhilata Navîn bara pitirê ev welatên tê de pirsgirêk hene, berdewam şer hene, hevdu neqebûlkirin heye, berdewam guhartinên desthilatê bi awayeke dramatîkî û xirab çêdibe. Ew in ku daîmen pêkhateyek, nuxbeyek hewl dide li ser hemû pêkhateyên din xwe ferz ke, ew ew dixwaze bike. Fermo li Iraqê, li gor destûrê Iraqê, Iraq welatekê federalî ye, lê ew aliyê ku desthilatdar e, hejmûna wê heye, vê yekê qebûl nake, li ser erdê cîbecî nake. Kewata ger û ma çend konferans jî bêne kirin, çend serin jî hebin, dîdna te wê dîfaktoya niha Sûriyê çi te bin barê ku Sûriyeyeke ne navendî be? Divê em ser kar bikin. Zanin divê em ereba razî bikin ku federalî ne tiştekî bes ji berjewendiyê pêkhatiya ye û ji berjewendiyê kurda ye. Divê em wa bigihêne wê baweriyê ku federalî ji berjewendiyê sunniya jî, ji berjewendiyê erebiya ye ji bo Mesleha ji bo berjewendiyê Sûriye hemiya ye. Divê em wa bigihêne wê baweriyê ji ber lo jî giring e em bi wan re guftûgo bikin rengê federalî çima Elmanya bû federalî çima Swêsra bû federalî ji ber ew jî weke te anî ziman ev welat bûn gelek mişkile hebûn grûpeke biçûçik ji kesa hatibû ser desthilatê weke mînak li Elmanya yanî li Swêsra şerekî bi sala çêbû di neqevêna Grûpê bi pêkhata şer di grûpê olî re çêbû ji loma biryar hate standin. Heke em bixwazin bi rastî aşîtî were Swêsra divê em modêla federaliyê hilbijêrin Elmanya jî wisa. Ji bo hejmareke biçûçik newê destewê ser desthilatê biryar Elmanya hate standin bibe welatekî federal. Divê em Ve tişta hevpar bikin bi Sûriya re. Çênabê weke Sûrî fêm dikin, gihane wê baweriyê ku federalî baş bo wî berjewendiyê Kurdayê na wisa ye jî. Sunnî jî jê îstîfade dikin, Elewî jê îstîfade dikin, Durzî jê îstîfade dikin. Divê ma bigihêne wê baweriyê heke tiştekî ji dîroka Sûriyê fêm bikin. Belê Kak Sabent, di mijmêr 5 mêvanekî me hebû li Şamê. Me behsê hilbijartinan kir. Hilbijartin li Sûriyê di rojevê de ne wê hilbijartinên parlemana Sûriyê bêne encamdan. Gelo di çarçovê van hilbijartinan de. Tu dibînî wê tiştekî nû li Sûriyê bête kirin, wê parlemaneke aktîv bête çêkirin, di çerçovê vî parlemanî de wê yasa û rêsayên baş bêne derkirin ji bo mafê hemû pêkhatan li Sûriyê parastî be an ku ev parlemana tu dibînî gelo wê tabîrê li hemû pêkhatên Sûriyê bike? Na nake û ev kesên hatine ser desthilatê min got ew dixwazin ser desthilatê bibin û em dibînin ev komîte hatiye teşkîlkirin ji bo parlamentekî Sûrî hatiye teyînkirin nehatiye hilbijartin û hevpeyvîna wan dît min nedît behsa hilbijartinê kir tiştê xuya kirin ku dixwazin xelkê teyîn bikin ji bo parlament yanî xelkê ew ê bineqênin Û û yanî heta niha du modêl tiştê min fêhm kir ji wê hevpeyvînê du modêl têne guftûgokirin. Modêlek wê li parêzgeha hilbijartin çêbê, hilbijartinê giştî çêbê, modêla dî û û weke kesê we hevpeyvîn pê re kir dibêjê ev modêl xuya dike wê wê biryar ser ê standin wê di parêzgeha de xelk êne teyînkirin û ev ne demokratî ye û ev nakê natê ku bi rastî miletê Sûrî bi giştî wê bine şirîkê vê vî parlamentî. Şer'a bê ji wexta hatiye ser desthilatê hemû komîtê çêkirine çi konferensê netewî bê çi rengê destûra demkî hatiye nivîsandin yanî ev komîte ji bo hilbijartina yanî teyînkirina parlamentê hemû hatine teyînkirin û ev kesê ha Dixwaze kesê xwe û kesê nêzîkî wî bênê bixê parlamenta yanî bixê vî meclisê gel de weke ew dibêjin û ev ne demokratî nayênê Sûrî ne rengekî berdewam e. Wate gelo piştî piştî nêzî 15 salan ji şereke navxweyê dijwar li Sûriyê piştî nemana rijêma Esed Gelo ew şêwazê tu dibînî ewê tu dibêjî li desthilatê desthilateke santralîzma reha Xelkê Sûriyê wê qebûl bikin? Wê bikar be li ser Sûriyê museyter be, rewşê aram bike? Ez bawer nakim rewşê aram nake, berevajî wê, wê berdewam bê. Mişkilê hene li Sûrî, bes hijmareke mezin ji Sûniya wê razî bin ji vî rengê desthilatê, bes Hejmarek baweriya em de pêkhateyê dî wê nerazî bin, Kurd vê qebûl nakin, Durzî hejmareke mezin ji Durziya vê qebûl nake, hejmareke mezin ji Elewiya qebûl nake û Erebê Sunnî yê yê demokrat, yê lîberal ew jî wê vê qebûl nakin. Ez bawer nakim aramî werê Sûrî heke şer vê siyasetê berdewam bike. Di baweriya Lê em ji bîr nekin welatên Kendava Erebî bi taybetî Siûdiye gelek bi bandor û Qeter piştevaniya Ehmed Dişara serokê qonaxa veguhêz ya Sûriyê dike. Tirkiye jî gelek bi bandor piştevaniya wî dike. Hêdî hêdî peywendiyên digel Emrîka jî baş dibin. Te dît wezîrê dervê Emrîka ya herî dawiyê digel wezîrê dervê Sûriyê axviye. Tu van pêşhata ça dibînî gelo? Tu nabînî evî piştevaniyeke herêmî nêvdewletî ya pês heye? Ev piştevaniya ser çi esas? Ne piştevanî heye, piştevanî ne ew welatê tayînîne ziman heta hedekî Emerîkî piştevaniyê jê re dikin, Ewropî, Yekîtiya Ewropî ya piştevaniyê jê re dike, ew bes miletê Sûrî wê ne piştgirt bê ji vê siyasetê re. Em zanin ji Beşar Esed jî berî şoreşê piştevanî hebû, bes miletê Sûrî tehmûl nekir Ku mafê wê were xwarin û ew binpêkirinê mafê mirov e û ne demokratiya heyr Sûrî qebûl nekir. Ez bawer dikim heke salekê dûa şere karibê ser desthilatê bimênê wê dîsa xwepêşendan çêbin û wê pêşerojê belkî şoreşeke dî çêbê heke vê siyasetê berdewam bike. Loma jî şere heke bixwaze bi rastî Li ser desthilatê bimînî yanî ne ser desthilatê bînî heke bixwazê Sûrî ke yanî mişkiletê de çênebin divê mecalê bidê hemû Sûrî bibine şirîkê Sûriya nû ev şoroşeha ne dest pê kiribû ji bo şerع û û grûpa nîzîkî werê ser desthilatê û siyaseta hizbê behs Belê kak Îsabet ew pêkhateya zêdetir foks ser heye. Gelek caran wek ku metirsî bû ser yek parçeya Sûrî jî tê hesibandin. Berdewam taybetî Tirkiye vê yekê hêma dike Kurd in. Bakurê Rojhelata Sûriyê ye. HSD ye. Ev pêkhate ye. Kewate gel û di çarçovê Sûriya nû de. Dîtina te çawa ye teamid gel bide kirin? Aya li gor xwesta wan ku sîstemeke ne navendî dixwazin? Yan jî di demên bêt hêdî hêdî êdî bi awayekî reha dê wê deverê jî kontrol bikin? Ser Kurda dimênê, em dizanin Kurda karî û kêmayî tevgera siyasî, ser nerîneke siyasî lev bikin. Ez bawer dikim divê. Kurd israr bikin ew nerîna siyasî herin guftûgo bikin bi Şamê re xuya dike heta niha Şam û Şera ne hazir e bi wefdê Kurdî re rûnê bes Kurd gereke qebûl nekin û ez bawer dikim Kurd tenê heta niha karin vê siyaseta şer, siyaseta yekalî û siyaseta ne demokrat bisekinênin û kêmayî gereke Kurd qebûl nekin heke bi vî rengî Meclisa gel werê teyînkirin ji aliyê şer û hevalê wî divê nehêlin hilbijartin li mentîqa me çêbê yanî kêmayî bêjin em ne pabend in ve teyînê here em dixwazin hilbijartine vekirî demokrat çêbibin û em îtîrafê vê meclisa ha nakin ya werê teyînkirin. Ev gelekî giring e di behweriya min de. Kurd karin bibine esasekî girîng ku demokratî li Sûrî çêbibe, ku Sûrî bibe welatekî federal, divê Kurd ser wê daxwaza xwe newine xwarê. Ev gelekî giring e di behweriya em de. Kurd roleke wayî girîng Sûriya pêşeroj divê hebe û kêmayî siyasî û leşkeriyên bihêz in, ji şerê bihêztir in ku ku misir bin ku Sûriya pêşeroj bibe federal. Ez bawer dikim şensekî mezin heye Sûriya bi rastî bibe federal. Bes ser Kurda dimênê bi çi rengî guftûgo dikin û bi çi rengî siyasetê bi Şamê re, bi çi rengî siyasetê bi Şamê re bi rê ve dibin. Belê, birêz Siyamen Haco, Serokê Berê Kurdistan Sûrî li bajarê Hannover li Almanya. Gelek spas.